Zafer Partisi olarak Ümit Özdağ Serokê Partiya Zafer ji hesabê xwe yê medyaya civakî bersiva tweetek a mafnasê Kurd Sıtkı Zîlan da û di wê bersivê de heqaret li Şêx Saîd kir. Li ser vê yekê jî heqareta hember Şêx Saîd di raya giştiya Kurd de rastî bertekên tund hat û hat amajekirin ku Şêx Saîd nirxek neteweyî û dîrokiyê Kurd e û kesê heqaretê li Şêx Saîd dike di heman demê de dijmintiya Kurdan dike û helwesta Ümit Özdağ wek gavek nijadperest hat nirxandin. Siyaseti wanê perwerdewî da mekteban da Şêx Saîd Seyyid Rıza Saîd Kurdî û sazî Kurdan ew Kurdistanê hat sed sal berî Stenbolê Diyarbekirê cîdin saz bûne seteqayê wan zê giş bi tiştekî menfî îfade dikin. Ew ki teada Kurdan kiriye hatta em karim jenosit kirine mîna Dersimê, mîna Zîlanê, mîna Qoçgirê wanan zî bilind dikin yani sanki tiştekî pîroz kirine. Derbarê heqaretên hember Şêx Saîd de Komeleya Şêx Saîd amaje kir bi salan e heman şêwazê sivikatî bi Şêx Saîd tê kirin û ew vê helwestê qebûl nakin. Rêveberên Komeleya Şêx Saîd gotin ew ê hember kesayetên wek Ümit Özdağ heta dawiyê hemû rêbazên hiqûqî bikar bînin. Em wî qebûl nakin ew gotinê ki bû gotî em wî re îade dikin. Ama ew niyeta wî yek provokasyonekî çêke em wisa fehm dikin. Ama gelê Kurd gelek xweş cewab dawî em î qebûl nakin û ser wî dawê zî çû têke milê me gelê Kurdis hazir e, malbata Şêx Saîd hazir e, siyasetmedarê Kurda hazir e, herkes wî rexne dikin û hiqûqê de çi îcab bike heya em kî derîz biçe em diçin. Derbarê sivikatiya hember Şêx Saîd de baroya Diyarbekirê jî ragihand ku li gel malbata Şêx Saîd li gorî xala 130 a Qanûna Cezayê ya Tirkiyeyê li dijî Ümit Özdağ serlêdana tawanê hatiye kirin. Derbarê gotinên Ümit Özdağ de li dozgeriyê dosya hatiye vekirin û di encama lêpirsînê de eger dadgeh dozê bide destpêkirin û Ümit Özdağ tawanbar were dîtin de Ümit Özdağ bi 2 salan sizayê girtîgehê were sizadan. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.